Kongraya Asayî a Rêxistina HDP Amedê hatil darxistin û Şerîf Camcî weke serokê nû ê HDP Amedê hatin bijartin. Parlamenterên HDP siyasetvanên Kurd di Kongreyê de amade bûn û derbarê salvegera girtina hevserokê HDP Demirtaş û parlamenteran da axivîn. Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk Leyla Güven got di çarê mijdara 2016 da li dijî siyaseta Kurdan derbeyek pêk hatiye. Derbeyek siyaseta Kurda pêk hatibû. Hevala ani serzivan, evi kayyum, yan jigirtina parlamentera, yan jigirtina hezara siyaset medarên Kurd, ne tiştekî ji rêzeyî. Me gelek cara got, encamên dubare dikin. Hevseroka HDP Serpil Kemal Bajî axivî û got salek zêdetir ku dibin ablukaya siyasî de tekoşînê didin. Wê got bigirtina hevserokên me xwestin tirsek têxin nav dilê me. Da ku HDP bela bibe. Lê hêza me zêdetir bû. Kemal Bayî daxuya kirin hemî dayîk pîrozin û divêj bû hemî dayîk û zarokan ew ê siyaseta xwe ya ji bo aştiyê bidomînin. Wekî ku tê zanîn niha digel hevserokên HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ neh parlamenterên HDP girtîne û 71 şaredar jî ji salek zêdetir ku di hepsê dane. Parlamentera HDP ya Amedê Felek Nazuca got operasyona qirkirina siyasî xwestin ku deriyê meclisê li HDP bigirin. Çarê mijdarê ji bo siyaseta legal noxtaherî ropelekê reş di dîrokê de vekir. Ji ber ku carekê nê dîrokê de nîşan da û dixwazin Kurda kesên demokrat ji dervê siyasetê bihêlin. Ji ber wê jî bi van sokirim operasyona û bigirtina vekîlan xistina hevserokatiya me Figen Yüksekdağ û dixwazin deriyê meclisê li HDP bigirin. Parlamenterê Agriyê Nadir Yıldırım jî iddia kir ku girtina parlamenterên HDP bi fermana Erdogan û MGK bû. Ev operasyon sedîset bi talimata Tayyip Erdogan biryara MGK hat pêşxistin. Hemen hemen hemû parlamenterê me ser vî biryarê hatin binçav kirin ana ne parlamenterê me ku nav da hevserokê me giştî jî hene hê dîlgirtîne ti zindanên Tirkiyeyê. Wî daxuya kirin yek armanca dewleta Tirkiye ew bû ku siyaseta Kurdan û daxwaza azadiya Kurdan têk bibin. Ev bêhukûkiya dewleta Tirk yek hedefê xwe hebû, armancê xwe hebû bi girêdayiya projeya têkbirina Kurda çöktürme eylem planî digotin ku plansaziya dewleta Tirk û pêşengiya Erdogan û Baxçelî ve pêşxistin. Dawxaza azadî ê gelê Kurdistan, dawxaza demokrasî ê gelê Tirkiye têkbirin bû. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.